Belê em nûke li perestgeha Lalişîn. Diyar e ku ev rûke rêwrismeke taybet li perestgehê heye. Ew jî ew e ku cilûbergên Kurdên Êzdî, cilûbergên Êzdiyan yên welatên cuda cuda ev rûke di rêwrismekî de hatine berçavkirin û dîsa hatine morkirin. Em bizanîn ka ev çi rêwrisme tê tegirin. Kak Cehfer Cirdo yek ji rêkxerên van rêwrisman e bila ew me behs ket. Kak Cehfer eger tu me bêjî destpêkê ev e çi rêwrismin ev rûke Laliş têne girin? Cilûbergên çend welatan e? Êzdî li çend welatan hene ku bêne berçavkirin? Bi destûrî Xwedê hatina me bo vî cihê pîroz nûkirin û xweyakirina cil û bergên êzdiyên heft welatayî ne û ji wan heft welata jî ê devera ê deverê di wan welatayî ne û her eva sê sala me hatîne em têne vî qesta vî cihê pîroz dikin û ev keta sala siyê de li sisêyî deh em tên komeka keç û xortê di me êzdiya beşdar binin me re û van cil û berga nû dikin û em tîne vê cihê. Çend cûrê cilûbergan e? Yanî bînin gelek in. Ev her cilûbergekî yê deverekê ye. Ekîd e. Ew bi xwe êzdî li heft welatayî ne no halê hazir û ne mayîne jî no li welatê Tirkiye êzdî kêm mayîne bes çûyîne Georgia û Ermînya û Rûsya. Ev ê di wan deverayî ne. Ê teqrîben 25 deverê di êzdiyayî ne li hev welat. Yê jin û mêr û me dît zarok nav de hebû. Ekîd e. Ew bi xwe jin û mêra pêk dihên û zarok ekîd e eda û teqalîtên ji nifşê bo nifşê. Ev rêwrisme bû çi we kir? Yanî armanca we pê çi ye? Armanca me, hedefa me ji vî ji vê vê xilmetê ew e em vê sê deh taybet destpêka Cemaya Şîxadî dikare bi xêra ve hat. Hedefa me ew e xelkê me taybetî keç û xort çav li vê van xorta bikin û dema qesta van cihê pîroz weke Perestgeha Laliş û her cihekî pîrozê Êzdiya kin ev van cil û bergê ciwan her miletekî bi cil û bergê xwe nasta û ev nasnama mileta ye. Çav li vî xelkî bikin, çav li van xorta bikin, bêne van cihê pîroz baştir e û çêtir e cil û bergê devereke dî ya deverê di xerbî bên baştir ev hedefa me ev e. Gelek spas belê. Belê ev e cil û bergên her yek ji deverekê ne yanî ev yên Rojavayê Kurdistanê ne dibêjim Sûriyê ne. Yê tu yê tê kirî ne? Şingalê ne. Ev yê Sûrî ne. Yê tê kirî ne? Sûriye. Sûriye. Yani ev her her cilûberg ev ê yê Ermîniyan e ne? Belê. Yani her cilûbergek yê deverekê ye ku hem yên jina û hem yên zalaman ku li vêre hatine berçavkirin. Eger tu xwe bi dayê nasîn cilûbergên te yê kîrê ne û ev e çi cilûbergên eger tu min behs key. Ev cilûbergê min cilûbergê Êzidiyane minteqa Ermîn. Çi û çi ne? Tu navê te zanî çi ne? Yê li ber min in kumika, şala, desmala pêşiyê ye, weke malkê ye. Yekem care tu va cila li xwe dikey? Erê û ez gelekê pê ser bilind im û ez dixwazim her sal van cilka bikame ber xwe. Tu wek kiçek wextê yanî te beşdarî di vêrê de kirî ku gotiye de tu yê cil û bergê Ermîniya li xwe key. Bo te çi hestek çêbû? Çend xweş bû te ev cil û berge li xwe kirî? Bo min ser bilindayî ye û ez gelekê pê kêfxweş bûm û vê ez daîmen van cilka bikame ber xwe. Kurdên Êzidî diyar e li Ermînya, li Georgia, li Rûsya, li Tirkiye, li Sûriya, li Başûrê Kurdistanê û Iraqê yanî li parçeyên cuda cihên Kurdistanê zêdebarî ku Ermînya û Georgia û Rûsya Kurdistana Sor li wê derê jî hene. Yanî hin deveran nemane bara pitir çûne xaric, çûne derveyî welatî lê ji ber ku ev e kiltûrê wan e. Lewma jî komek ji gencan hewl daye ku vî kiltûrî bi bîr bînin. Ev sê sal in cil û bergên resen ku hin ji wan taybetî jî yên Êzdiyên Ermînya û Georgia weke wan got ku nêzî 100 sala winda bûbûn. Lê careka dî li dî fênan çûn û heta ew cil û berg dîtîne ve û tên yên salan ev e sê sal li dî fêk di vê rojê de nîşan didin, berçav dikin da ku xelk berebabên nû ke cilûbergên cuda cuda yên wan yên deverên cuda cuda bizanin.